Di berdewamiya tevgera leşkeriya Amerîkî de li herêmên rojhilatî Parêzgeha Helebê û piştîşandina hêzên zêdetir bo bajarê min bicê. Amerîka hebûna xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê zêdetir dike ku armanca serekejî ew e şerê rêxistina terorîst a Daişê. Li herêma Kobanê hincêderên leşkeriyên bi ser hêzên Sûriya Demokratîk ve eşkere kirin ku hêzên Amerîkî dest bi ferehkirina bingeha asîmanî ya ku dikeve başûrê bajêr de kirin. Dakarî be pêşwaziya balafirên leşkeriyên mezin bike. Û li gorî heman jêderan, bi sedan pisporên leşkerî û teknîkiyên Amerîkî gihane balafirxaneya leşkerî li başûrê Kobanê. Jêderên Hesedê danezanîn ku mezinahiya balafirxaneya leşkerî ya Amerîkî ye, dirêjahiya wê 1100 metro û pambûna wê 6 metro bû. Lê aniha piştî projeya ferehkirina balafirxaneyê, dirêjahiya wê gîha 1700 metro yan. Û pambûna wê jî 110 metro, da balafirxane karî be pêşwaziya balafirên leşkerî mezin yên Amerîkî bike. Û li gorî heman jêderan, hêzên Amerîkî li Kobanê sîstemeke radarê herî pêşketî li ser çiyayê derdora bingeha asîmanî li başûrê Kobanê danîn. Da parastina wê ji êrişên asîmanî jî bike û hate zanîn ku piştî hêzên zêdetir yên Amerîkî gihane Kobanê. Hemî endamên yekîneyên parastina gelî yepegê yên ku parastina bingeha asîmanî ya Amerîkî dikirin, bo derveyî bingehê hatin derxistin. Tezanîn li Rojavayê Kurdistanê du bingehên leşkeriyên Amerîkî li Kobanê û Rimêlanê hene. Û hêzên Amerîkî wan bingehan bo piştevaniya lojistîk ji hêzên Sûriya Demokratîk re di şerê rêxistina Daişê de bikartînin.